لە جۆڵەمەرگی باکووری کوردستان و دەست پێ دەکەین. یەکەم فیچەرمان لە جۆڵەمەرگی باکووری کوردستان و دەست پێ دەکەین کە لەوێ هەتا ئێستا بوو کاتەکانی ڕۆژانەشیان جلوبەرگی کوردی لەبەر ئەکەنواتە بێجگە لە ئاهەنگەکان کە ئێمە بۆ ئاهەنگەکان جلوبەرگی کوردی لەبەرەکەین ئەوان لە ڕۆژی ئاسایشدا هەر جلوبەرگی باب و باپیرانیان لەبەرەکەن. ئینجا لەوێ دوو جۆرە هەندێکیان ئەو جلە کۆنە کوردیە لەبەرەکەن کە ئەو سەردەمە باو بووە، هەندێکیشیان ئەو جلوبەرگە کوردیانە لەبەرەکەن کە ئێستا باوە واتە هەندێک دیزاین و جوانکاری و نوێگەریتیا کراوە. ئەنجا ئێمە فیچەرێکمان بۆ ئامادە کردوون با پێکەوە بیدەریبین. گراس و فیستانên bi levendî, kofiyên bi gîfik û lîfikên sêrêzî, rengên keskesoran li ser bejn û bala keçên Kurd li aliyekê dihejin. Li aliyê din zilamên Kurd bejna xwe bi şal û şepik û ran û bergûzên merexzî xemilandine û cemedanê û şûtik jî xemla wan temam dike. Ev dere gever e, Kurdên vê deverê di şînî û şahiyên xwe de cilûbergên Kurdî dipoşin. Ji bo wan cilûbergên Kurdî parçeyeke ji çanda wan ya dewlemend û resenî. Civan çend roj beriya dawetan bi kelecan berê xwe didin terziyan li gorî dilê xwe rengê ku herî zêde jê hez dikin dihelbijêrin. Hindek bi berîk, hindek bê berîk, hindek ji modelên miradxanî, hindek ji modelên nêçîrî hez dikin. Lê hesta wan yek e, ew xwe weke mîratparêzên bab û bapîrên xwe dibînin. Di nav cilên Kurdî de cihê herî taybet yê cilên jina ye. Li geverê jin herî zêde ji rengên şîn û sor hez dikin. Jin û keçên geverî li ser kiras û fîstan û kurtekan, levendî û kofiyên kesrevan girê didin. Keyfa me gela pêtê, cilkê Kurdî cilekî gelekî law e, gelekî berkefti ye. Êsta devrê bab û bapîrên me, ev cilkê bab û bapîrên me ne devrê berê ye, keyfa me gela pêtetin. Keyfa me gela pêtetin. Hem renga jî keyfa me pêtetin. Keyfam gela van cilkê to satê. Ed bab û bapîran e. Mane bab û bapîrên em evet ki em ji dî venekeyne. Heta ku vija carekê. Vija hindê em sax bîn û keçên me sax bin û em dê hev venekeyne. Ramazan terziyê cilûbergên Kurdiye û cilên zilama didurî. Ew bi dav û derziya xwe rih û jiyanê dide wî qumaşî û bi destên xwe çandeke bi hezar salan li ser piyan dihêle. Ramazan osta û şarezayê karê xwe ye û ev vî karî weke erkekî niştimanî dibîne. Cilûbergê Kurdî ne ew ku ez taybet ji bo rojekê dawetekê keyxuşiyekê cilûbergekê firel xwe bikim ne ew e. Bi rastî jî cilûbergê Kurdî nasîna miletekê ye. Nasîna qewmekî qedîmî ku hezar sala ye, ew cilûbergê Kurdî cilûbergê me Kurda ye. Em bi çi têne nasîn? Bi ezmanê xwe, bi çanda xwe, bi cilûbergê xwe em vêrê têne nasîn. Özlem jî terziya cilên Kurdî yên jina ye. Ew bi xwe jî tenê cilên Kurdî li xwe dike û dibêje cilên Kurdî hesta azadiyê dide min. Destên wê jî weke destên hunermendekî kar dike. Rojî em ça destan didirin. Çünkü qumaşît me kuşkê zehmetin. Heme morike, heme işlemeye, heme modele. Nehevî bu süreç fistankiraz abiyeş kerine da, abiye dönüştürmüş kerine. Gela kuşkê zehmet kerine. Gelini xanem didirin bu bukan nehe divali hatiye. Cilkê Kurdayın hem fistankiraz ediki ye mesela edi beşta gelinlik bukan peki nehedi rojî xaniş bile fistankirazan berke. Genellikle isalake renk, hav renk gelay modeye. Havt renk hem yamek rengi Kurdistan'ya, rengi geveriye, rengi jinane. Hav renk aslında azadiye. Rengi jini kantite piş. Rengan gela hacetken ama işte
کلتورا ما در رنگ باشقا رنگ لگوره و شمزینه و نافچین و دوروبره نتنه ده دواتان ده همان دمه ده نوروز و شاهیان ده و ده شینی و تازیان ده جی کرد جلین کردی لخوادکن نتنه وکه که دوی دیمانی ده دیار ده شاهی و داواتان ده بلکه ده همو قادن جیان ده خلک پارزگاه جولمرگه چه جن چه ظلام قدر و قیمته که یک جار زیده ددن جلوبرگن کردی جلوبرگن کردی جبو وان هم خوشک و جوانن هم جی اف وان جلوبرگان وکه رسانه و کونشوپی و چاندکه بردوام ده پارزن شوکت ارکی رودا گیور